what you eat and tell you who you are. People without roots, they will never have fruit. Em ên Kurdî nezanin. ההורים שלי כורדים שעלו מסלימניה לארץ. Small, small. This is memory. Gava ez raqisim ez zanim ez Kurd im. Temaşevanên guhdarvanên guhdarên hêja. Em gelek şanaz in ku bi bernameyeke din dîsa pêşberî we ne û îro mêvanê me lêkolîner, mamoste, akademîsyen, hevalê me yê çareza û belge fîlm çêkerê me yê nû Veysî Dağ e. Em gelek şanaz in ku daweta me qebûl kir û xwest ku li ser fîlma xwe ya belgefîlma xwe ya nû The Roots biaxive îro ji me re. Ev belgefîlma herî dawî di Festîvala Fîlmên Kurdî ya Berlînê de hat nîşandayîn. Wekî min xwe jî bi çavê serê xwe dît ku gelek mirovan bi baldarî temaşe kirin, gelek pirs hebûn, mirov gelek kelecan bûn. Ji ber wê min jî xwest ku em derbarê vê belgefîlmê de birêz Dağ re hevpeyvînekî çêbikin. Em gelek spasdar in ku te ev teklîfa me, ev daxwaznameya me qebûl kir. Serçava re hatî birêz Dağ, tu çawa yî? Ez wiha dest pê bikim belkî. Zor spas Rojda ku ez mêvan kirim. Mala te ava. Ez e wekî min gotê belgefîlmê we dest pê bikim. Wekî min destpêkê de jî gotê em te wekî akademîsyenekî, wekî lêkolînerekî gelekî serkeftî bi nas dikin, nas dikin. Ji ber ku tu dinivîsî, tu parve dikî, tu diaxivî, tu tenê wekî akademîsyen di zanîngehê de cihê xwe nasekinî, her wiha dizanî ku entelektûel divê bikaribin gotinên bikin dema ku tiştên dîrokî diqewimin. Tu her wiha gotina xwe jî dibêjî û dema ku min yekem car bihîst ku te belgefîlmek çêkirî, ez şaş matel mam ji ber ku min nizanibû bi rastî tu tiştekî bi vî rengî re mijûl î. Ji ber wê min îro sohbeta me de ji te re gotibû, ji ber wê ez dixwazim wiha dest pê bikim. Gelo çima çawa te biryareke wisa da tu ku tu belgefîlmek çêbikî? Ji ber ku akademîsyen yanî belgefîlman çê nakin wekî ku em dizanin. Belê spas. Yanî armanca xebata min lêkolînê yek jî ew e ku em civatê hişyar bikin. Ji bo wê çi rê hebe, çi metod hebe ez wana bi kar tînim ya jî dixwazim bi kar bînim. Mesela gelek nivîs wisa nivîsê dirêj, meqalê dirêj ê zanistiyê dinivîsim lê bi rastî pênc Kurd naxwînin. Bi akademîsyenê Ewropî belkî dixwînin ya jî belkî siyasetmedarê ê Ewropî dixwînin belkî ji bo wan balkêş ji ber ku zêdeyê xebata min li ser mesela diaspora, penabera ew mijarê girîng in. Lê civata Kurd naxwînin. Lê min got filîm yanî tişek wisa gelek balkêş û hele hele dema ku em tê jiyan dikin cêr bên dema dîjîtal bêtir balê dikişînin. Gelek ew torê medya sosyal hene li wir meriv bela dike û bi hezara Kurd yanî Kurd ya Kurdê cihûyê goş Kurdistanê tên lê dinerin û bi wî şiklî hişyar dibin rewşê dibînin. Ji bo wê min got ev rêya dîjîtal filîm bêtir mere karibû baskek û bikê hemû kesî û mecalê bi hemû kesî di ku hemû kes lê biner. Ji ber ku ew artîklên akademîsî mesela ê akademîk ez dinivîsim wexta çend hevalê ne rêya dinerim 10 15 heb lê diner wexta hema filîm hezar 10,000 wisa balê dikişîne û armanca xebata akademîk jî ya jî xebata ku lêkolînê em dikin ev bi ku em têxin xizmeta civatê û civat hişyar bi yanî em wan zane bikin hişyar bi hay wan şevdû hebe yanî bes wek rêkê ew wî şiklê ez lê dinerim û a rastî yek armancê yek jê ew bû. Belê. Wekî mamoste dema ku te axaft cardin ew meseleya ku xwe gîhandina milet yanî tu dînî lêkolînekî dikî nivîsekî dinivîsî lê xwe bi rastî nikarî bigihînî mirovan. Her wiha mixabin her çiqasî em dizanin ku fîlm an jî endûstriya dîtbarî çêtir xwe dikare bigihîne mirovan jî. Qasî ku ez dizanim problemeka mezin ya sînemaya Kurdî jî ew e ku ji ber sedemên ku em hemû dizanin tunebûna Kurdistanêka aza, tunebûna sînemayên me, tunebûyê ciyên me yên civakî yên ku mirov dikarin bi rastî jî fîlmên ku divê em temaşe bikin temaşe bikin, fîlmên Kurdî xwe nikarin bigihînin temaşevanan. Ji ber wê ya dema ku me ev vîdyoya parve kir ez ê her wiha lînka Festîvala Fîlmên Kurdî jî parve bikim di binî ve. Dema ku meriv diçe wê derê meriv dikare ji bo mehekî an sê meha du opsiyon hene, bilêteka online meriv dikare bikire û meriv dikare ev fîlma jî nav da hemû fîlmên li festîval dihatin nîşandayîn temaşe bikin. Ev rêyeke ku ez dizanim ji bo temaşevanên an jî guhdarên ku vê bernameyê guhdarî bikin ku bizanibin vê fîlmê yê ku bibînin. Gelo rêyeka din heye mirovek dikare çawa vê belgefîlmê anha temaşe bike? Belê yek jê wego wego ew festîvala filmê Kurdî li Berlîn wana kirî online merek kare ew du opsiyon heyt anî ser ziman. Wekî de ew ê çend filmê festîvalê filmê di bên nîşandan yanî heya 6-7 meha wisa bê nîşandan ez navê filma festîvala na hewce nakirîm ser ziman. Lê piştî ku ev li çend festîvala hat nîşandan ev xwe zî têxim ser YouTube û him Vimeo YouTube xwe belav bikim. Ber ku armanca min çêkirina film a rastî ku ev xebat û ev tiştê ku diqewimin bên belakirin biçên civatê yanî wekî di ti armanca min tune a muhîm ku hişyar civat pê ser hişyar be yani civat taybetî zanibin cihûyê goş Kurdistanê hene erê wana ji bav û kalê wan ji Kurdistanê qiriya lê Kurdistanê ji wan neqiriya dilê wan de Belê, belê, belê. Belê mamoste ez ê bêm ser wê meseleyê jî lê ew tişta din jî ew e yanî ez ji bo hemû hevalên ku difikirin dibêjin em jî dixwazin tiştek ji miletê xwe re bibêjin em jî dizanin ku çêkirina fîlmekî an jî belgefîlmekî riya herî belkî xweştirîn û belkî hin jî karîgertirîn e. Dema ku ev fikra hişê te de çêbû te bi kî re têkilî danî, kî piştgiriya te kir, ew meseleya productionê, meseleya ku xwe gihandina mirovan, naskirina mirovan bi kurtasî gelo dikarî behsa vê yekê jî bikî da ku tu em fikrekî bidin kesên ku dixwazin tiştên dişibin vî rengî bikin. Belê yanî ev sê sal û nîv el Orşelîm jiyan dikim û li wê derê ez civatê nas dikim. Wê goş Kurdistanê hatin kêm zêde kune kîne çine ez hema nas dikim. Ji bo wêna ji bo min rehet bû ku ez hem biçêm wan fîlm bikişînim lê filîm kamerak stand kamerak jêr smart bi xwe stand arastî piştî taybetî heftê cotmehê ez çûm el Orşelîm bûm li wê piştî şer şerê ku Hamas êrîşî İsraîl kir li Gaza herêma Gaza piştî wê gelek lekolînvan xwendevan ji İsraîl çûn wisa jiyan wê derê dibû gelek zêde bal ser ew ê bû ser mesela eskerî û ew ez wisa min bala di wir de ez arastî zanîngeh jî gelek cara girtî bû wisa mecal tune bû ku mere kar bike xebatê bike ji ber ku Di bin siya şer di zehmet in mere xebata lekolîn bike ya jî li herêma şer cihê şer zehmet in mere xebata azad bifikir û konsentra xwe bi ser wê xebatê. Min got wê ji ber ku ew zehmetî hebû min îd min got baş wê çaxê ev filîm ez ê bikişînim kamerak smart kamera min stend û min bi xwe A rastî min bi xwe ji hevalek Alman pirsî min got proja min wisa ye yanî min got xebata min lekolînê ev ez dixwazim xebata xwe lekolînê bikim filîm û biçînim civatê yanî eynî tiştê ku nivîsî lê di riya filîm de vîzual me re bik ev jî aslında akademî jî gelek girîng e yanî gelek akademîsyen dixwazin vî karî jî bikin di riya filîma de bêtir xebatê xwe encamê xebatê xwe bînin ser ziman. Ew wî hevalî kamerak pêşniyar kir û ew li ser YouTube tutora wê ew tişmiştê wê hemiş mir got min bi xwe lê nerî çawa meriv kamera bi kar tîne çawa ew dike. Û dû re min jê re got got wexta te filîmê xwe te ew xelas kir te kişandin ez karim ji te re jê kim û ew wek post production jê re dibêje. Ez alîkariya te bikim. Min got baş e dû re li İsrail welhaz wexta li Orşelîm bûm ji ber got mesele rewşa wê derê ji hebkî wisa cuda ye ez kamera xwe min girt ez çûm cihê restoranta ew çûm ew şayê wan ez çûm hunermendê wan ê got nas kir ji ber got heme nas kir wisa tabî bêyî got ez destpêkê ji wan re bêm ji ber got li wê derê mîad di wir de zehmet wexta mesela Ewropa li derê de dikarî randewiyê bistînî mere wext ji hevdû digire mere ser difikirê li wê derê ne wisa tabî autentîk jê re dibêjin. Ez çûm restoranta xwe filîm kî dikişînim filîmê çi min got min berê bor hevpeyvî kiribû ji bo nivîsê bû nav jî ji bo filîmê. Bê got xwe amade bikin wisa tabî bi rastî ser xwarinê de ew ê di hayê wan jê çêne wisa nişkê çêbû. Ew min hemû kişandin û ew ê hevalê gelek yanî derdora 500 gîgabayt çêbû çend saet qederek çêbû welhasil. Dûra ew hevalê Alman min dayê wî lê nerî yanî bi rastî ew hevalê hana gelek wisa şarezeyî jî. Dû ji mir got ku piştî sê meha yanî meha şeşa min dayê heya meha heşta piştî meha heşta ji mir nivîsî ku ez nikam çêkim ku him ziman îbranî ye kurmancî ye ez jê fêm nakim û gelek zêde zêde ez nikam ji nav derkevim zanî ya min got pêşê çima negot min nîvê rêş welhasil wisa çêbû dû re em heval derdorê pirsî hevalê Kurd Özgür navê wî li Kölnê wî ew heval 15 sal tecrübeyê wî hene hevalkî tekîlê min wîr danî û min jêr got mes nîm proje wisa ye fikir wisa ye û wisa baş e ji mir bişî min jêr şand heme û wî şeklî wî da ser xwe û mesefa wî tabî mesefa wê heme min ji bêrîka xwe da yanî ji qemera kirîn çûna wê de mesela mesela rê mesrefe ya jî qemera ya jî mesela hevalê ku jê kir mesefa wî hem heya bi heqê ew qerta wê ye VMA û çî hem yani hem ji bêrîka xwe da ji ber ku xebata xwe yanî ew mesefa ku ez ji bo xebata xwe lekolînê min xist da filîma rastî. Ji bo wê min ji kesî serî kesî jî nexbes min serî sazîk Alman xist wana jî red kir bêyî gol ser jî neaxivîn. Got em nikarin ji ber ku mesele İsraîl û Cihû ew gelek jê nadixwazin ew bin teklîman pêr çê bijî dûr ew lê têla aborî de bes heme wek min got mesefa wê min da û a rastî xebatek ez wek min got ez akademisyen ez ne belge film çêkiran çênakim lê car de jî Festîvala Filmê Kurdî li Berlîn nîşan dan ecayîb eleqa pir mezin hebû ev xweş got qes eleqe ji ku tê yanî a rastî ji mir ji ber ji mir normal e sê sal nîva li wir jiyan dikim ji mir normal lê civata gol dervî yanî neçûye or çêbîm ya cihûyê goş Kurdistanê hatin teklî danayên ji bo pir ecêb e ji ber ku ev jî projeya yekemîn e erê gelek ser çapa sosyal medya gelek tiştê wisa vîdeo tên belavkirin reqsin xwarinin ya jî berê de me tweet mişê wisa derketin û lê gelek wisa bê sîstem lê ev wek filîm derba yekemîn wisa filîm wisa sîstem yanî sîstemî derket ew ji bo ez kêfxweş im ku ev tişt wisa derket belê. Belê mamoste dema ku ez xwe jî derbarê vê mijarê de fikirîm bi rastî yanî birêz Fexriya Atisay behsa vê meseleyê pir dike ji ber ku ew bi taybetî wergeran derbarê nivîskarên û kesên ku bi proseya avakirina dewleta Îsraîl de werdigerîne her carek ku bi wê re hevpeyvînek em çê dikin em diaxivin sohbet dikin û dibêje ku pir girîng e ku Kurd xwediyê ajandaya xwe bin. Yanî Kurd xwe bizanibin ku divê çi bixwînin, kî nas bikin, ku da biçin. Ji ber ku heke ku em benda televîzyona Tirka bimînin, em benda wergerên Tirka bibînin, em benda weşanxaneya wan bibînin, em benda belgefîlmê wan bimînin. Mixabin ji ber ku ji bo gelek ji me zimanê me yê duyem yê ku em di cîhanê pê nas dikin zimanê wan e, Tirkî ye. Ji ber vê sedemê ger ku em benda wan bimînin ew çi me nîşan din bibe nebe em ê tenê ew tiştê bibînin. Her wiha dema ku min belgefîlma te jî temaşe kir ev tişta her tim hat hişê min. Min gotê ku çi ecêb meriv xwe nizane ku meriv di bin bandora yan jî bin nêrîna kolonyalîstan ve dimîne. Bo nimûne ji bo min jî wek keseke ku li bin mixabin bin desthilatiya Tirkan de mezin bûye û nav mektebê wan de xwendiye, dema ku tiştek derbarê Îsraîla de be, derbarê Cihûyan de be, yekser wekî bi girêdayî ye bi tiştekî nexweş ve, girêdayî ye bi projeyeka mezin û qirêj ve, girêdayî ye mirovên pir dewlemend û yên ku xwe vedişêrin û hewl didin ku mirovan kontrol bikin. Lê dema ku em vê belgefîlmê dibînin sê elementên çandî derdikevin pêşiya meriva. Yek xwarin e, xwarinên Kurdî, behsa kutilkê dikin, jinek bi destê xwe kutilkê çê dike, restoranteke Kurdan. Ya din folklor e, mabest, govend û stran bi rastî meriv gelek gelekî bin bandorê de dimîne ji ber ku ew şêwaza wan a strandinê, got kilamên ku dibêjin, melodiyên ku dibêjin, govenda ku digirin, wekî çawa meriv Bi rastî jî wekî meriv xizmên xwe li welatekî dûr bibîne. Heman wekî me ne. Hîç ferqek navbera me û wan de tune ye. Her wiha meseleya zimên her çiqasî çend nifş beriya vê ya ji Kurdistanê hatibin jî ev kesana meriv dibîne ku aîdiyeteka wan a girêdaneka wan a bi kurdbûnê ve heye. Û xwe dîsa jî ji Kurdistanê û kurdbûnê pênase dikin ku mixabin ev tişta aniha nav kurdên Bakurî de tune ye. Yani ez texmîn dikim ku ez niha belgefîlmekî li Almanyayê çê bikim û biçim malên Kurdan yên Bakuriyan ew qas peyva Kurdistanê derbaz nebe. Yani peyva Kurdistan di her hevokek de bi rastî derbaz dibe. Ez dixwazim te behsê kir ku ev projeya di hişê te de bû, te tu kesî piştgirî negirt, yani kesekî dewlemend li pişt tune ye nabêje ku. Weysî Dax tu biçe belgefîlmekî derbarê Îsraîliyan da cihûyên Kurd da yan jî cihûyên ji Kurdistanê de çêbike, tu tenê diçî dikî. Armanca te çi ye? Tu çima girîng dibînî ku em û ew hevdu nas bikin? Belê, a rastî te anî ser ziman ji ber ku em netewik in, netewik gelek bûyî belawelakirin. Di tebîeta me, di cewherê me de ew ew belabûn heye. Mesela lehçê me yê kurdî ku em ziman diaxivin, soranî, kurmancî, lorî, goranî welhas. Bawerî mesela em yezidî, sunnî, şîî, cihû, cihû jî beşik me ne. Ji 2000 sala zêdetir li Kurdistanê jiyan kirine. Tebîeta ku em jê hatine, ji car di Çînê sinifê ku em pê bi girêdayîne ê eşîr ew strukturê ê sosyal ê ê civakî yanî em wisa gelek belawel belawe belawel ane ji bo wêna a rastî ev xebata min û bi taybetî jî mesela filîm ku mesela ê gol filîm biner wê binere taliya em filîm bi Newrozê xelas dikin ji bo çi Newroz? Ji ber ku Newroz tişik me yî netewî ye, çiqese partiyê me yî partiyê ê ê aktorê siyasî em bêjin berjewendiyê wan îdeolojîk in, ê malbatî ne, eşîrtî ne, ê siyasî ne, çiqese cuda bin û gelek cara bi sedema ku şerê hevdû bikin lê doxta di mesela Newrozê tevî Kurd li tevî cîhanê li Kurdistanê, diaspora, li Îsraîl kû derê ku Kurd jiyan dikin bi cil û bergê Kurdî, bi xwarina Kurdî, bi agir, bi govend, bi şayiya tên gel hevdû pîroz dikin. Ji ber ku Newroz cewherê Kurdayî ku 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 Kurda wek çimento hemî bi hevdû girê dide. Yan filîm zêde ew mesela rengê Kurdî, alê Kurdî gelek di filîm de û bi Newrozê jî em xelas dikin. Armanc ku ew civata Kurd bibe yek hevdû bigirin. Armanca yekemîn jê ew bû a rastî. Armanca duyemîn em hemû Kurd, Kurdê ku ne cihû ne li Ewropa li Kurdistanê zanibê Kurd Kurdê ku ya jî cihûyê ku ji Kurdistanê hatine bav bav û kalê me hinek tên bîra wan tên bîra wan dibên ev taxa cihûya bû berê li cem me bû. Lê ev ev cihûyê ku li Kurdistanê 2700 salî jiyan kirin bi bi kêfê bi xweşiyê bi Kurda re piştî ku Îsraîl ava bû û berî ku Îsraîl jî ava bû gelek tedel wan bû pogrom jêr dibêjin ferhûd jêr dibêjin bi zimanê erebî ez bawer im bi îngilîzî dibên pogrom li wan çêbû ji bo baweriya wan derketin Îsraîl çêbû çûn welatê xwe lê ew tekilî a fîzîkî nema û ew nikarin bên jî yanî yekî pasaporta wî Îsraîlê bi nikar bê Kurdistana Başûr, nikar bê Kurdistana Rojava. Ji ber ku ev dewletê metînger nijadperest in, antîsemî yanî antîsemît in, nahêlin ku yekî cihû bê ji Îsraîlî bê pasaporta wî hebe wan digire. Tirkî jî wisa. Yanî Tirkiyê fermî dihatin lê wexta ku zanîbûn yek cihû ye ew antîsemîtîzm bêyî ne got fermî civatê li hember wan derdiket. Yanî ew ji çûn ji Kurdistan ji ew ji Kurdistanê qut bûn lê gelek tişt ji şîna xwe hiştin. Mesela wek li niha li sûka Qamişlo jêr dibêjin Ezra. Sûka Ezra ew Ezra yekî cihûyê ku ji Amedê dewleta rejîma Kemalîst Kemalîsta ku ji bo ku ewana kabele ro ew tişê xwe yî dînî kar yanî jiyankirin dan ew sirgûn kirin. Çûn Rojava, çûn Qamişlo, car di nav Kurda yanî ji Tirkî çûn Sûrî û li wê derê sûk ava kirin, jiyan birin wê derê. Lê wek min got em yanî gelek bîranîn û serpêhatiyê wan hene Kurda re, gelek cara bi Kurdiya bi Kurdar digiriyan, gelek cara bi Kurdar dikeniyan, bi hev re pîroz dikirin, bi hev re xwarin çêdikirin. Me te di filîm de jî wexta hûn dinerin tiştê xwarina wê derê wek dayîka me çêdike yanî ferqa wê tune reqsê wan, reqsê me, stran ê Arif Mihemed Arif Cezrewî mesela dibêjin ew ji bo Kurda gelek girîng e. Nirxê yanî gelek serpêhatiyê Kurda dûr tîn ser zim. Yan hem tiştê me yek berê baweriya wan cuda bû lê ferqa me tune di hêla çandî de û niha jî ew êna didomînin. Gelek cara jî dibên mesela nefşê nû em dixwazin her tim kû be kurtilka bixwin bireqisin ji bo çi ji ber ku wek metodik ku got ber xwe bidin ku asîmle nebin ew nirxê Kurdî mesela navê filîm jî me kiriye Roots bi îngilîzî bi kok em dibêjin ji bo koka xwe bi girêdayî bin. Ji bo wêna Erê yanî armanc ev bû û gelek Kurdê ku em li dervî Kurdê ku nehatin Îsraîliya jî tekiliyan bi cûyê ku ji Kurdistanê hatin çênebûne. Zanin ku hene hema çawa jiyan dikin nizanin. Min xwest vî tiştî jî em nîşan bidin ew jî wek we jiyan dikin, ew jî beşik we ye. Yani ew cihûyê ku ji Kurdistanê hatine beşik netewa Kurd e û gerek mere wana jî ez hêvîdar im ev filîm bibe sedem belkî wê pirsê jî hûn bikin ku bibe pirrek. Gelek mirov hişyar bike, bibe sedem ku herin Îsraîl wan ziyaret bikin. Hen wek delegasyon hen cem wan wekî de gelek li bel Kurdistanê belkî zehmet bi li diaspora wek Mehrîcan car wek car de festîvalê çandî çêdibin ê Kurda ku Kurdê li diaspora jî wan mêvan bikin û bên festîvalê wan bireqisin, bistirên, xwarinê çêkin. Yanî de netew go şevdû bela bibe ji ber ku mesela siyaseta metîngera bê dewlet bûn bû sedem ku Kurd perçe perçe bûn, bela wela bûn, asîmile bûn. Lê ev di riya medya, di riya filîma de mere çawa kare wek metodê çandî bêyî ku şîdet bi sîleh bikar bînin, çawa ev metodê çandî ku bi rastî gelek meşrû ne jî civatê car de çîne hevdû, tîne gel hevdû ew yekîtiyê çêdike, yanî civatê tîne gel hevdû ew nirxê netewî çêdike ku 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 bi yanî nirxê netewî çi ye? Yanî gelek bes mesela netewî dikin, mesele çand e, mesele dîrok e, mesele tebîat e, ya ew coğrafî ye mîsalen. Wexta ku ev nirxê hana ew jiyan bikin û Kurdê li diaspora jiyan bikin, di jiyana xwe dimeşe bi îngilîzî dibên konstruktin, konstruktê sosyal in. Wexta ew di mejiyê xwe li ser wana hişyar bin, yanî demekê beşek netewkî ne. Ji bo wê ew filîm, ew wek min got filîm hem erê çi qese behsa dîrek siyasetê nake, erê behs nexşa Kurdistanê mesela rû nîşan de, ala Kurdistanê, ala Îsraîl, ew tişt tên, ew jî beşek çandê ne, çanda Kurda, çanda Îsraîlî, yanî ew ji ber beşek çandên derdikevin pêş, lê filîm hemû ser çandê, ser yanî antropolojiya civatê çawa jiyan dikin, çawa bîranînê xwe, nasnama xwe çawa di riya xwarin û reqs û strana de, ziman de jiyan kirin din filîm hemû ser wê û armanca min jî ew bû ku ev em hemû yanî civat ser vê hişyar bi çi qesev girîng e û hêvîdar im dema pêş Kurdê li dervî welat ê li diaspora herin serdana wan bikin û wan mêvan bikin ku bên çalakiyê Kurda ku li dervî welat li diaspora çê dibû sa çûn û hatinî jî çê bibe. Yanî ew filîm bibe wek pirkê. Belê, belê. Min min xwest erê ez vir ve bêm vê yekê du pirsê min hene mamoste bi rastî. Yek di fîlmê de tenê gelekî bala min kişand. Xanimeke pir delal û xwe jî bawer dikim hev hevserê wê jî tîne projeyeka govend û muzîkê de kar dike. Behsê dike dibêje ku dema ez zar bûm min şerm dikir ez bivêjim ku ez Kurd im. Paşê hêdî hêdî ez fêr bûm ji ser derbarê kokê xwe de zal bûm min zanibû ez kî me çi me û bi rêya govend û muzîka Kurdî min xwe baştir di îdentîtiya xwe de, nasnameya xwe de tişta xwe saz kir. Min got ez êdî Kurd im, ez dikarim bi şanazî vî tiştî bibêjim. Min xwest ez wek qasî ku em dizanin civaka Îsraîlî civakeke pir heterojen e. Ew jî hinekî dişibin Kurdan bi rastî ji ber ku li gelek cihên dinyayê sirgûn bûn, çûn bi hezaran salan man, paşê hinek ji wan vegeriyan. Nav xwe de jî her çiqasî hemû Îsraîlî bin jî Her yek ji kokek, ji civakek, belkî çandek hinek cuda tê. Pirsa min ev tişt e, ku em dikarin van kesana wekî kesên ku etnîk cihû û ol her wiha Mûsevî lê ji Kurdistanê pênase bikin yan em dikarin wekî kesên Kurdên cihû pênase bikin yan jî ew xwe çawa pênase dikin? Wekî em ji gotinên wan, bi tevgera wan her tiştê wan dikarin bi rastî bibêjin ku parçeyek Kurdan e, parçeyekî Kurdistanê ne. Ji beriya ku parçeyek Kurdan bin bi rastî parçeyek Kurdistanê ne. Ez bes ji bo ku dema ku em diaxivin hinekî zelaliyek çêbibe vê pirsê dikim. Gelo meriv dikare çi bikar bîne? Kurdên cihû, cihûyên ji Kurdistanê an çi? Yani bi am di xebata xwe jî de dibêjim cihûyê ji Kurdistanê. Wexta dibêm Kurdê cihû, cihûyê Kurd hepkî dibi mesela etnîk. Lê li gel wan mesela etnîk, mesela Kurd girîng e tabî. Lê berê girîng bû. Ji te bêjim mesela sivîl dibê Îsraîl wek dewlet, mesela olî jî cihû. Lê wexta ev nefşên nû destpêkê hatin, mere karîbû bigotana Kurdê cihûyê Kurdistanî ya jî cihûyê Kurd ji ber ku ew nirxê Kurdî bi wan re gelek girîng bû. Gelek bihêz yanî girîng bû û gelek bihêz bû ew diparastin. Lê dem şûn de nefşê nû hatin bi roj bi roj bi roj bi roj ew ew zanistiya hana ew nirxê hana lewaz bûn. Qels bûn û ji bo wêna yek ew ji bo wêna zehmet digon mere bêje Kurdê cihûyê Kurd ji ber ku mesela a rastî nasnameyê jî ev xwe na wexta dibe mesela aidiyetê ev çiqas ew nirxê çandî hebe gerek nirxê cografî jî hebe ê welat hebe. Lê li gel wan welat ji xwe wek Îsraîl dimînin. Dibê welatê me, dewleta me Îsraîl e. Em li wexta em li Kurdistanê bûn 2700 salî em li diaspora bûn, em sirgûnê bûn, em vegeriyan hatin. Ji bo lê ew tiştê ku wan bi Kurdista bi Kurditiyê bi koka wan bi girê di ew tiştê filîm dihatin ser ziman xwarin û reqis û stran ew ê hana wan bi bi koka wan bi girê di. Ji bo wê wextan bi wexta ku em mesela bên Kurd Yani ji bo me Kurdê ku li dervî welat in, diaspora mîsalen. Em bên em Kurd ji ber ku ew nêvîk me li dervî welat in, nêvîk me li welat in. Mirvê me ne nirxê em li wê derê mezin bûne, em mezin nebibin jî gelek em yanî beşik me mirvê me bêjin, eşîrê me bêjin, xizmê me Kurdistanê jiyan dikin. Yanî car ji wê derê koka me ji wê derê tê. Lê ê wan gelek jê koka wan berî 2700 salî sirgûn kirin, car dihatin vegeriyan ser koka xwe. İsrailê. Yani ji bo wêna ew mesela hana mere aslında nikar tenê bêje nasnamak olî ya etnisîtî mere bi jêr bi îngilîzî bê hibrid. Hibrid yani gelek alî. Ji bo wê mesela nasnama mixta min ji wan pir zikir digo em İsraîlî ne. Em cihû ne, em Kurd in. Ya jî digotin em cihû ne, İsraîlî ne Kurd in. Lê ew hinek êgo temenê wan 85 90 salî bû digo em Kurd in, cihû ne, İsraîlî ne. Her tim ev sê nasnama sivîk weko a dewletbûnê, a olî, a cihûtî û a etnîk jî kurdîtî, etnîsîtî. Ev yanî di nav her sî nasnama de wisa nasnama hîbrîd derdikeve. Yanî xwe her sî alî jî dibîn dibê em Kurd in lê em İsraîlî ne jî. Belê, belê. Mamoste ez difikirim dema ku tu vê tiştê dibêjî ev meseleya nasnameya hîbrîd ji bo fehmkirinê divê em hinek bêtir ser vêya biaxivin ji ber ku ez girîng dibînim ji bo neteweya Kurd. Ji ber ku bo nimûne wekî em konteksta Bakurî dizanin dewleta Tirk bi rastî yanî bi awayekî pir baş dixebite ku berî da Elewiyan Qizilbaşan ji Kurdan biqetîne, paşê kesên Kurdên dimilkî an jî yên Zaza ji Kurdan biqetîne, kom bi kom bi rastî. Yanî ew qas piçûk piçûk ji hevdu diqetîne ku meriv êdî nikare bi kesekî re bibêje ku okey yanî olê te Êzdî ye yan jî olê te Qizilbaş e, Elewî ye, lê etnîsîteya te Kurd e, an jî ez bêjim ku ev vana ew qas tevlihevkirine ku li hemberî hevdu û dijî hevdu û ji hevdu pir cuda wek hatine pênasekirin. Lê difikirim ji bo miletekî wek Kurdan ku bi sedan salan dewleteke wan çênebîye û wekî bi rastî dewlemendiyeke pir mezin e ji ber ku gelek miletên din jî wisan in lê ji ber ku mixabin em bin destê Tirkan wek koloniya Tirkan mezin bûne me wisa xwendî em ji tor dezgehên wan derbas bûne em ji perwerdeya wan derbas bûne dema ku Kurdek Kurdiya Kurdekê ji Qersê Kurdiya kesek ji Colemêrgê fam neke dibêje ya di zimanê me kêrî tiştekî nayê ji ber ku em hevdu fam nakin. An jî ger ku Kurdek ne misilman be Êzdî be bo nimûne dibêje ku ez ne Kurd im ez Êzdî me. An jî Kurdek piçekî hinek oldartir bibe dibêje ku yaw Kurdbûn ne girîng e em hemû umet in em hemû misilman in. Na ji bo fehmkirina nasnameya hîbrîd gelo ne wisa ye ku ji bo me nimûneyeke pir girîng e em miletê Îsraîlê bibînin çavdêriyê te wê derê çabûn zanîngehê hevalên te mirovên Kurd gelo meseleya nasnameya hîbrîd da nimûneyeke Îsraîl ji bo me. Belê gelek girîng e ez hepkî bi kurt bigirim ji ber ku belkî miyadê me jî hepkî pirsgirêk hebe zêde tune be ji bo wê. Mesela mesela nasnama hibrîd civata İsraîlî hibrîd e zaten jê bên înga denga veksa ji tevî cîhanê hatine wê derê a rastî. Li Ewropa jî mesela hûn li Ewropa hûn jiyan dikin hûn dibînin tiştek nasnama hibrîd tiştek pozîtîv e. Gelek alî ye xwedî tolerans e bi sê çar nasnama merev karî jiyan bike ji hemû hêl yanî merev vekiriye. Lê mixabin civata Kurd jî em gelek a rastî gelek alî ne. Heta Ibn Xaldûn mesela gelek kûranî behsa vê nadikir, wê ça du çand wexta nav hevdû kevin ya jî çandê elementê cuda bên gel hevdû gelek yanî pozîtîv her tim tişek girîng û statuyê tişek xweşî lê dinerin. Lê mixabin Rojhilata Navîn dewletê ku dagir dikin metîngerê li Kurdistanê ne tenê Tirk Ereb jî wisa. Mesela wek Baas carde li Îranê jî wisa erê çi qeset bê Îranî nasnamak e sivîk in e sivîl in ne etnîk e lê carde jî êgo desthilat in azerî ne mesela li Tirkî zaten nijadperestiya ew tehemûla wan ji tiştê yek gelek alî tune ji bo wê bê tek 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 her tim yek ji ber ku tişek homogen çêdikin homogen jî tişek faşîzmê ya rastî lê mixabin ew rejîmê ku Kurdistanê dagir dikin Tehmûla wan ji gelek alî nasnamar tune. Bes dixwazin bê hemû hûnê Tirk bin, Ereb bin, Îranî bin, mesela Kurdî, mesela Yezîdîtî, heta mesela Kurdîtî, mesela wek ehmeqtî bi kar tînin, mesela Yezîdîtî wek gunehkarî bi kar tînin. Yani ew tiştê post li cîhanê, cîhana ku bi rastî jî. Medenî ye tê pîrozkirin li welatê me mixabin wan tune dikin, tehde dikin. Mesela wexta ku dagir dikin ne tenê nasnama me, tebîeta me. Mesela Tirka û cîhadîsta ketin Efrînê ew gelek tiştê dîrokî hebû ê Yezidya hebûn, ê berî Yezidya ê Xiristiyana mîsalen hebû, hemû tune kirin. Ji ber ku ew bes tişik alî dixwazin, ew jî a rastî wexta me re behsa nijadperestiya yanî a a a a agresîv bike, a ku faşîzan bike, em rejîmê hana vê siyasetê ser Kurda dimeşîn ji bo wêna van nasnameyê pozîtîv ku hene li bin guhê hevdû dixin ku hinka bike desthilat ku ê dibeeciqîn û ê di tune bikin û vê siyasetê jî dimeşînin yanî mesela li Tirkiyê li gor destûra wan bes miletek Tirk heye. Kurd yani çi qese Kurd cuda ne di hundirê xwe de mesela baweriya xwe çînê xwe de li zimanê xwe de vana di parlamentoya xwe jî dibê zimanê ku nayên naskirin tînin ser ziman yani ew çi qese tişik bi rastî tişik pir pir mînê wê li cîhanê tine mesela xerabiyê de hela li Îsraîlê Heme wego me go li tevî cîhanê cihû ji ber ku ev 76 sal emrê dewleta wan e Îsraîl li berî wê dewleta wan tune bû li tevî cîhanê bela bû piştî ku dewlet ava bû hatin lê ew çi qese di nav wan de jî ew hîrarşî hebe jî lê car de jî heme tolerans ji hemar heye ji Kurdar heye ji Yemeniyar heye cihûyê Yemenî cihûyê goş Kurdistanê hatine ê goş Îranê hatine ê goş ji Iraqê hatine ê ji Polonya hatine ji Almanya ji tevî cîhanê heme bi nasnama xwe etnîk ya jî a Cê ku jê hatine a dîrokî, a bab, kal û bava wêna jî diparêze û a rastî wexta ew tiştek pir postî heta wexta filîm me nîşan da hevalek nasek ya jî yekî ku temaşevanê ku hat li filîm nerî yekî cihû bû îsraîlî bû hat cem me got zor zor spas me hemêz kir wêne bi min kişand wexta behsa festîvala filîmê ê kurdî dikim got filîmê te tiştek wisa nîşan da got tevî cîhanê dibê dewleta Îsraîl Dewletek apartheid o. Apartheid jî dewletek faşîzan e. Mîna wek Afrîkaya Başûr. Apartheid merek karibe jî li Tirkiyê heye, li dema Baas hebû. Lê gol Îsraîlê ew qas te filîm me filîm didî gelek di hêla çandî de, mesela Kurd, miletê de bi alê xwe, bi rengê xwe, bi stranê xwe, bi folklorê xwe, bi xwarinê xwe karin xwe jiyankirin bidin û xwe azad dibînin. Û mesela li Kurdistanê li Bakur em taybetî ji bo Kurd direqisin, govend digirin, dewleta Tirk wan dike, digire wan dixe hefsê, yanî tiştek tabiî, yanî govenda wan li wan heram dike, govenda wan qedexe dike û wan dixe hefsa tişê wisa li cîhanê tune. Lê got li Îsraîl heta ew belediyeyê ê belediyeyê lokal piştgirtiya wan dikin ku bi rastî vê çanda xwe biparêzin. Ji wan re Îsraîlîtî gelek alî ye. Yanî ji bo wê canan behsa Îsraîl jî dikin ne ku yanî ez a rastî ne piştgirtiya ti dewleta nakim lê wek lekolînvanek objektîf ez dixwazim bînim ser ziman ew demokrasî ew gelek alî ew gelek toleransa ku ji bo çandê cuda me li Îsraîl dî min ti derê min li Ewropa jî nedîtiye. Hemû çand hemû civat bi çanda xwe karin xwe jiyan kirin bidin lê mixabin dewletê ku Kurd bi milyona lê jiyan dikin ku axa li ser bi hezar sala ser axa bav û kalê xwe jiyan bikin wexta ku direqisin yanî tiştek pir hesan wan digirin dixin hefsa zaten zimanê wan qed dixetîne mîney wisa yanî me ev wek dewletê apartheid me re karî wisa bikar bîne ji ber ku tu misada wan ji nasnamê ya îdiadiyetê hibrî ditineyî bes yek alî dixwazin ev jî wek min got karakterek faşîzmê ye wexta me re biner wata faşîzmê çi ye me re karib rehetî vê rastiyê bîne. Belê. Belê belê. Belê mamoste gelek spas ji bo gotinên te ez tim bi kurtasî hêdî hêdî der derbazê dawiyê dibim lê meseleya hefte cotmehê meseleya bûyerên piştî wê ya meseleyên polîtîk gelek caran nav yanî wek kesek ku li Berlînê dijî li Almanyayê dijî ez gelek gelek çavdêrî dikim ji ber ku piştî heftê cotmehê wekî ku cîhan bû du alî meriv mecbûr e ku aliyekî bigire meriv mecbûr e ku an piştgiriya Filîstînê bike miletê wir bike an meriv mecbûr e piştgiriya kiryarên Îsraîlê bike û ev yeka di nav jiyana normal ya rojane de ev biryara li ser meriva tê yani meriv meriva didine zorê ku meriv biryarekî bide. Min destpêkê de her wiha gotê min wekî kesekî gotê ku bi rastî keseke ku ji ji miletekî kolonya kolonyalîzekirî hatiye keseke ku problemê wê ew qas mezin hene mixabin dem û enerjiya min tune ye bi awayekî dîrokî ez derbarê konflîkta navbera problema navbera wan de bixwînim û fêr bibim. Lê tenê ez dikarim wekî mirovek û wekî jinek Kurd ev tişt bibêjim. Dema hefte cotmehê min dît ku alîgirên Hamasê çi hanîn serê jinên Îsraîlî, heman yek 2014an de tiştên ku hatin serê me, hatin serê Kurdên Êzidî hatin bîra min. Bi rastî min ew êşa di dil û canê xwe de hês kir û ji wê ya. Piştî wê ve min her tim ev pirsa ji xwe kir. Min gotê ku gelo çawa ye ku meriv bikaribe li Rojhilata Navîn nav ewqas dewletên faşîzan û ewqas komên terorîst de bikaribe wek xwe bimîne û wek xwe bijî û gelo ji ber çi ji ber çi girîng e yan jî çawa wê girîng be wê ji bo miletê me girîng be, ji bo akterên me yên siyasî êdî girîng be ku em bizanibin çima divê em têkiliyên baştirîn, têkiliyên karîgertirîn bi miletê Îsraîlê û dewleta Îsraîlê re daynin belkî. Ji ber ku xuya ye ku ew tecrûbeyên hevpar, ew kiryarên hevpar dibe ku bibe hêzeka hevpar. Gelo ev belgefîlma te çêkir, mirovên ku tu nas dikî, derdorê zanîngehê, hêviyekî an fikrekî an jî xwaziyekî dide te ku ji bo çêkirina lobiyekî, ji bo çêkirina ez bêjim ku xeteka, networkeka hevpar digel Kurdan da çêbibe. Yanî Kurdên İsraîlê dijîn û Kurdên li Kurdistanê dijîn yan yê diyasporayê de projeyeka bi vî rengî heye, tu kî re têkiliyê daydinî an tu tiştek bi vî rengî girîng dibînî, dixwazim derbarê wê de em hinekî biaxivin. Belê, zor spas carde. A rastî yanî filîm ji xwe yek jê armanca filîm ew e ku bibe pir mesela we behs lobî kir ji lobî zêdetir wek yanî bibe metodek dîplomasî, dîplomasî çi got dan û stendin çêbe, axaftin çêbe. Zanî mesela lobî ne tenê ji bo berjewendiya Kurda işte tenê biparêzin tabî ew jî bingeha bingeha lobiyê dîplomasî ye. Yani wexta ku merek karibe ji bo dîplomasiya merek xurt e, merek dan û stendin çêbe, wir de merek kar lobî jî bike bandorê bike, ku alîkariyê bixwaze, taybetî ji bo Kurda ku piştgirtiya gelê cihû bikin û gelê cihû ku piştgirtiya gelê Kurd bikin. Yani niha ew tişê vê rojê dawî zaten gelek di ev di torê sosyal medya de wek kampanya ku sa bala min kişand yani him cihû ji hêla xwe de gelek dixwazin ew simpatiya xwe himber Kurdan nîşandin û Kurd jî himber wan yani bersivê din wan û siyasetmedarê İsraîl jî nerînê xwe anîn ser ziman yani gotin tevî cîhanê wexta di mesela qetlîamek li Rojava bi taybetî dewleta Tirk êrîş dike bêsînor li cê sivîla li cê go jiyanê pêk dibin jiyana sivîla zaroka êrîşî wir dike lê cîhan bêdeng ji ber çi mîsalen yani ew jî aslında ew jî dîtineke qebûlkirinek rewşa Kurdayê û ev filîmê min jî aslında xizmeta vê ew ê dike ku ev yani filîm wek pirrek civatê bikîne bîne gel hevdû êşa ji ber ku Kurd mere vê rastiyê jî bêje Kurd û cihû yani gelek gelek ne tenê ji bo ser esasê berjewendiya dijminê wan her dijminê her dua yek yani Ereb û Tirk û û Fars çawa dijminê cihûyan e antisemît li dijî Kurdan e jî ne tenê yani ser esasê dijminê hevbeş em nêzîk hev di çanda xwe di dîroka xwe jî mesela êşê bê dewletbûnê ne qebûlkirinê û înkarkirin. Îro ro Hamas, Îran, ew dewletê hana heme hebûna cihû, dewleta cihû, İsraîl cihûya înkar dikin. Ji ser wê yanî nas nakin. Rejîma Îranê jî rast na, Hamas jî tevî ew rêxistinê li dora wan jî. Ê Tirk jî Kurda înkar dikin. Yani ferqa eynî tişt. Yani ew ev ne tişik nû ye. Dîroka wan jî her tim serpêhatî bi êşê çêbû. Ew êşa hana wan diçîne hevdû. Di hêla çandî de Kurd jî û cihû jî bi rastî mesela nêzîkatiyan li hember jinê ye, li hember cîranê wan e, li hember toleransa li hember baweriyê cuda ne mesela li Rojava em bêjin, li Başûr jî car di wisa. Heme mesela Mesîhî ne, Yezidî ne, Ermenî ne, Asûrî ne, yan ji her hêlê de piştgirtiya van nadikin, wan înkar nakin. Ê cihû jî eynî dewlê İsraîl jî vî tiştî dikin. Li heme lewhe sê ziman hene. Her derna çar ziman cê go cihûyê Rûsya jiyan dikin. Û ew mesela camiyê wan ê El-Aqsa li der camiya ji bo Mislimana girîng e û gelek qursê Quranê jî hene. Hemî İsraîlî piştgirtiya wan dikin. Yanî Kurd û cihû ji wê hêlê jî diçên hevdû. Yanî him di hêla çanda xwe, him di hêla di êşa xwe, dîroka xwe de ev diçên hevdû. Û ev filîmê hana jî dixwazim a rastî go niha me şandî derdora şeş heft festîvalê filîm ê cihû ye, ê New York, ê Washingtonê, Torontoyê, ê Londrayê, ê Zurichê, li Berlînê, li Orşelîmê ku cihû vî filîmê nîşan bidin û wexta ku filîmê nîşan bidin ez derkem pêşiya wan him di riya filîm de, di riya ne di riya filîm de, di riya cihûyê ji Kurdistanê di hundirê filîm de bala xwe bikişîn ser Kurdistanê û ez derkem bersiva bi wan dim û got Kurd jî bibînin çawa yanî carna ez Kurd jî bibînin bê çawa cihûyê ku ji Kurdistanê li wê derê çawa nirxê Kurdî tînin ser ziman yanî tişet kurtasî ez bêjim cihûyê goş Kurdistanê tên çawa Kurd li cihûya dinerin ewan cihûyê goş Kurdistanê tên li İsraîl di filîm de. Wê temsîl dikin û çawa cihû jî li Kurda dinerin merek kar car di riya wan dibîne. Yanî cihû jî çawa cihûyê goş Kurdistanê ew nirx û çanda Kurdî diparêzin, dikin beşik jiyana xwe û qebûl dikin, tevî cihû ê go ne goş Kurdistanê jî tên wî şiklî toleransê nîşan didin û Kurda qebûl dikin. Yanî tişe di vir de ev mesele tişê go heftê cotmehê qewimî tişê go Hamas êrîşî cihûya kir aslında ji bo me Kurdan ne nû bû. Wê de wexta em wê de civînek çêbû ji min gotin te çawa xwe hîs kir mesela wek akademîsyenê Alman û Îsraîlî min ji bo yanî gelek jê şoq û ew hesê xwe anîn ser ziman min ji bo min got min got wek mirovek Kurd ji bo min ne tişk nû bû ez şoq jî nebûm ji ber ku ev 2014 hat serê me hat serê Kurda hat serê Yezidya 6000 5 6000 nizam hejmara jî kes nizane mêr ê kuştin sê 4000 jin ê kuştin kuştin ê dijî kirin kolê seksê û firotin û ev car de wan şiklek hovane ew perçe kirin ji terê wan jê kirin Hamas eynî ev tişt kir yani ev rastiya Rojhilata Navîn ê got pişvan kî ye ew dewleta Îranê dewleta Tirk e û gelek rejîmê Ereb in ev ê ana sed sala vî tiştî Kurda dikin heta niha jî mesela ku Kurd doza mafê xwe dikin, doza normal mafê xwe yê ku karibin jiyan bikin, ji de mafê çandî û siyasî jî bin. Ya jî mafê mirova em bêjin wek ew hepkî naveroka wê hepkî ne ne zelal ji ber ku mafê mirova tişek lê kes nava wê nikare her kes li gor wan wek normatîv li gor wan tê guhertin gerek ne wisa bi lê mixabin wisa bi kar tînin. Got Kurd behsa van tişta bikin, dewleta Tirk, rejîma Tirk a Îranê, ê Baas, ê pan-Arabîst, pan-Îslamîst ha dibe Kurd acenda siyonîzmê cihû ya bi kar tînin. Ji ber ku ev siyonîzmê cihûtiyê wek şeytanî dikin û Kurda jî bi şeytanbûnê bi girê din got meşrû bikin got çawa got kuştina Kurda mubah bikin. Fitwê jêr de. Yani ji bo wêna mesela film tişê çandî jî aslında wexta ku civat bê gel hevdu mesela film çi ye civatê çê dike civat tê gel hevdu film dinerin film xelas bû ser nîqaş dikin û hevdu nas dikin tecrübeyê xwe bi hev re dikin dibe tişek civakî ev film aslında yani armanca min yek jê jî ew e ku ev film wisa civatê çêke wexta civat çê bi ku taybetî Kurd û cihû ne cihûyê Kurdistanê bên gel hevdu Hayê wan şev dû hev ji ber ku êgo a rastî Kurda pêşkeşî cihûya dike dewleta Tirk e. Hüda Par dibe Amedê, dibe dijîtiya Îsraîl dike, piştgirtiya Hamas dike, piştgirtiya Daiş dike û dewleta Tirk bi taybetî li Amedê çêdike. Heta ji Qonya û ji Mêrsîn Tirka tînî wê de dibe Kurd îşte wan e dûr îşte Kurd li dijî Îsraîl in, dijî cihûyan e. Û wî şiklî pêşkeşî cihûya dikin. Heta sê hevalê min ê Îsraîlî ji min peyam şand nuqta Hamas Huda Par Hizbullah ew tişê hana li Amedê derxist got em gelek xemgîn in. Yanî wiqes em tolerans a me ji bo Kurda heye lê çima Kurd wisa li me dinerin? Ya min got mesele min ser wê sê çar nivîs jî nivîsî yanî hem ji Time Times hem jî Jerusalem Post de min got ev aslında dewleta Tirk mesela dagirkerî çawa dixwaze îrada Kurda monopola Kurda di destê xwe xe û li gor xwe pêşkeş bike. Çawa dijminatiyê di nav Kurd û cihûya di kûr bike. Armanca dewleta Tirk ev dagirkerî jî ev dizanî ji bo karibe dibe divide and rule yanî bela perçe bik û hukum bik. Yanî Kurda wisa û cûya perçe bike û ser navê me biaxive û ser navê me ew biryar bide. Erê biryarê ew ji ber ku em tune ne. Ew me temsil dikin. Em em ji ber ku li bin wan in mixabin siyaseta Kurd wek mesela Dem Partî vê rolê xizmeta vê siyasetê dike. Dibe mesela nasnama Tirkelitî, Kurditî, jin, mafê Nizam çi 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 ew ê ê civatê ê sosyal hema tu wek hevdu hema nabêjin em Kurd miletik netewik netewik cuda ye serbixwe ye ev naqûqê got nav Tirkiyê de ê jina bin muhîm e ê tabîetê bi muhîm e tevî Tirkiye hene nav Kurda jî hene yanî hema Kurd wek netew qebûl bi xwe yanî Dem Partî li ser navê Kurda bi çepê derdikeve û bi çepê Tirka xistin pêşiya xwe yanî aslında netewa Kurd hebûna netewa Kurd mafê netewa Kurd xwesteka netewa Kurd înkar dikin ji alîkî yanî mix ew tişek pir bi êş ji ber ku bêyî ku ez nizam hişyar ne hişyar in aslında dewleta Tirk tişek no sed sal ji avabûna kovara komara Tirkî ku ser qetlîam û tunebûna miletê de ava bûye, xwastin yani ji ber ku vana Ermenî bûn, Suryanî bûn,. Qetil kirin, cihû sirgûn kirin, ji ber ku ev ne Misliman bûn, Kurd ku xwestin asîmîle bikin, bi ser nexistin, dem vê xizmetê dike rastî ku ew tişê dewletê 80 sal, 100 sal bi ser nexist, dem vê ew dike. Yanî gerek mere tişê dixwazim bêjim ser nirxê xwe, ser esasê netew nêzîk bibe û mere qedera xwe nexe destê dagirkerê xwe û tişê ku Hüdapar jî dike mesela îslamî wisa dijminatiya Kurd û cihûya dixwazin kûr bikin, helbikî di çanda Kurd de ne çandik dînî ye, çanda me çandik tabîetê ye. Mesela jin hîna Esta Berzanî heye sala çardemîn de ew jî cihûya ji Kurdistanê ji Amediyê ye. Yanî lê nerî wek îro wisa wê çaxê jin hebûna li Ewropa jî kes mafê jina yanî jin tune bûn. Lê Kurda li cem wan ew wekhevî hebû. Yanî ew Tebîetek ji ber ku jiyana me ji çanda Kurda ji tebîetê tê, ji çiyê tê, ji tarzê jiyana wan tê bi dîn û bi ew ê bi ne girêdayî. Yanî şe dixwazim bêjim wî çawa dixwazin nabêna Kurd û cihûya dijminatiyê çêkin, ew jî bi destê dewlet dagirkera bi destê Îran û dewletê Tirk rejim in ê ku piştgirtiya DAIŞ û Hamas jî kirin car di ev rejim in. Yanî mentalîta wan eynî ye. Belê. Belê. Mamoste dixwazim pirseke spontane herî dawî bikim û ez gotineka fikreka min heye ez dibêjim ku meriv dijminê xwe red dike lê bi meriv dostên xwe rexne dike. Ew kurdên ku jixwe xwe wekî misilman û xwe wekî êdî parçeyekî misilmanan dijberî kurdan dibînin. Yanî diçin tevli tevli Hudaparê dibin û tu dozeka wan a kurdbûnê û kurdistanîbûnê tune be. Ez êdî nizanim bi rastî wana meriv wekî kurd dikare pênase bike. Li gor pênaseya min a Kurdbûnê ew ne kurd in, ji ber ku kurdbûn ew tişt e ku meriv bi awayekî aborî û siyasî bikaribe berjewendiyên kurdan yên bi gelemperî wekî berjewendiyên xwe bibîne. Yanî ji bo vê ya ki bingehek, esasek lazim e bi me re, lê ji bo dostên me, dostên me kî ne? Ew kesên ku hemû tecrûbeya wan dewletbûn, dewletsazî, dewleta tirka ye û bi dilekî sax ne ji bo yên ku li gor plan çerçoveyeke dewleta tirkan ser navê wan dixewitin, ji bo wan kesan nabêjim, ji bo ew kesên ku bi dilekî sax qet wiha difikirin. Ya dewlet tiştekî xerab e, dewleta tirkan dibêje yek ziman, yek çand, yek milet, yek ol, ji ber vêya jî ne hewceyê ku Kurdistanek hebe, ji ber ku dewletek hebe ew dewlete ji xwe her tiştî bibêje ku yek lê Kurdistan cihekî pir tevlihev e, mirovên pir yanî heterojen in, ne ji ber wê jî ne wek hevdu ye. Bila Kurdistanek çênebe, bila em tevli miletên ku em dagir kirine tevli wana winda bibin biçin. Hinek kes bi awayekî dilsoz vî tiştî difikirin. Ew qasî ku ji te dizanim ji gelek hevalên dostên ku nas dikim yên Îsraîlî yên jî yan jî yên ku diçin Îsraîlê tên dizanim li wê derê tecrûbeya pirzimaniyê, pirçandiyê bi kurtasî çend hevokan. Yanî di dibistanan de bi kîjan zimanan zarok dikarin bixwînin, li sûkan kîjan zimana meriv dibihîse. Ew mesela anha li Tirkiyê mijarek pir mezin e. Dema ku kesên ji Sûriyeyê hatine navê dikanên xwe bi erebî daydinin, Tirk êrîş dikin ew dikanan dişewitînin, dibêjin çima navê dikanan bi erebî daydinin bo nimûne. Ji bo Kurdan wekî em dizanin ji xwe yanî em tecrûbeyê ku wisa hatine ku hewce nake em derbareyê de biaxivin. Îsraîl çawa ye vê meseleya pir zimanî, pir çandî û pir olî de gelo? Cewherê cewherê civata Îsraîlî ye em. Yanî sê zimanê wan ê fermî heye, yanî yek Îbranî, Îngilîzî û Erebî. Erebî jî yanî qaşo li gor gelek mirovê ku nizanibin wê bê zimanê ji ber ku pirsgirêka Filistîniyan ne mesela Filistîn wek cografî aslında wek etnisîtê yanî mesela em xutan behsa Kurda dikin him wek Kurdistan him Kurd wek him etnisîtê him jî cografî. Lê li wê derê Ereb ên Filistînî li wir jiyan dikin. Ew Filistînî jî tabîat etnisîtî tune ye û ew zimanê Erebî zimanê fermî ye. Yani li dibistana sê zimanê fermî hene. Gelek dibistana ê çara heye ê fermî ê Rûsî. Ber ku sê heya sê milyon cihû ê goj Rûsya hatine. Dibistanê wan bi Rûsî ne yanî wek ne zimanê wê wek ê hilbijartin ya jî ê fermî televizyonê wan e, rojnameyê wan bi zimanê Rûsî navê Cedad navê kolana dirî ku derê ew nav mesela civata mesela em bêjin Cihûyê ku ji Îranê hatin, cihûyê ku ji Iraqê hatin, cihûyê ku ji Rûsya hatin, cihûyê ku ji Almanya hatin, cihûyê ku ji Arjentîn hatin, ê ku ji Afrîkaya Başûr hatin, kîja zimanî bixwazin wî zimanî bi kar tînin. Yanî ew ji bo wê jî beledî piştgirtiya wan dike û alîkariya wan dike ji hêla aborî heta mesela ew min tişin belav kirin wek lewhe li wê de dibê ev sînagoga hina bi Îbranî dibêje bi Îngilîzî û dû re jî bi Erebî Îbranî bi Erebî bi Îngilîzî dibe eyne dibe sînagoga cihûyê ku ji Kurdistana Tirkî hatine, ji Kurdistana Iraqê hatine. Derba yekemîn di jiyana xwe de fermî navê Kurdistanê min li Îsraîl dîtî. Yani ji ber ku çima cihûyê Kurd vî tiştî dixwazin. Ya jî em bêjin cihûyê ku ji Kurdistanê tên vî tiştî dixwazin. Yani ew toleransa ku li wê derê heye a rastî min li Ewropa nedît. Li Ewropa wek Kurd em yani bes zimanê Almanî heye û Îngilîzî heye. Belkî ê hilbijartin ê Fransî heye ê Îspanyolî heye lê fermî ê yek ziman heye Almanî ye. Yani dirên dayra be dibistana li ku derê be hem bi Almanî ye yani ê fermî. Zimanê tabi derî banqa û cê tiranê zimanê bila firgasê çar zimanê dijî hene ji bo millet fêm bikin tabi. Lê fermî êgo li hemû derê derbas dibe li saziya Almanî. Li İsrail sê ziman. Yani nabêm Almanya demokrasî tine li İsrail heye. Ez tişt dixwazim bêjim yani demokrasiya wê de pêşkêş ji bo civaka xwe li te derê tine. Em ticarî yani em nikan tiştek wir heye bi Tirkî û bi Îranê û bi Iraqê qistas bikin. Ji ber ku ev dewletê hana dewletê dagirker in, dewletê ku bi rastî jî li dijî wek niha li dijî gelekbûnê hibrîd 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 yani hibrîd yek jê mana wê ew gelek zimanî ya gelek ziman wexta nav hevdû kevin û mesela gelek nivîska wek baba mesela ya jî gelek ew nivîs intelektuel û heta fîlozof Hamî Baba û gelekê tînin ser ziman mesela dibe aslında hibrîdî li dijî dagirkeriyê ye. Ji ber dagirkerî bes yek tişkî dixwazin wek dewleta Tirkî lê wexta ku hibrîdîtî dibe gelek alî, gelek ziman, gelek nasname bi hev re ew sîstemê homojen te red dikî. Bele, bele. Yani ji bo wêna yani İsrail tiştek wisa pêşketiye û wek min got wek wexta tu ez bêm ez Kurd im mesela cara dirim marketê nan û dan û stendinê dikim ya jî tişkî ez bikim wexta ji min dibên tişkî ez bêm ji Kurdistanê me mehmêz dikin gelek cara û a rastî jî mesela got tiştek bi deh şekila be pênc şekila ji min disîn dibê ji bo tu Kurdî ji ber gol wê de li nav cûya bazar çênabe çi be ew e lê ji bo tu Kurdî ji bo te em dadixin bes wek pozîtîf li wê derê nêzîkatî dikin hember Kurdayê û gelek car wexta dirim li Bilafirgehê jî êgo pasaportê kontrol dikin dibê tu ji ku ye dibê me ji Kurdistanê me disekine bi rastî jî ev sê cara bi rastî wê têm disekine dibê ka kengî hûn ê Kurdistanê rizgar bikin her kengî me li benda we bin vî tiştî ji min Yani ew jî ecele bikin em dixwazin Kurdistanê tabii mesela dewlet siyaseta wê heye dixwazin Kurdistan çêbe ji bo barê wan sivik be lê civata cihû bi rastî ew simpatiya wan heye mînak dijî bidim û ji bo ku belkî dirêjî be îlana Eliya heye belkî hunermenda Kurd belkî wena vê Belê bihîst. Ya ji Kurdistanê rokê wê nigê wê şikestî ve çûm cemlê wisa yani dan sendê min gel hema heye ez çûm cemlê go ziyaret bikim mêvanê wanî did hatin min dî xanimek cûya go ji Maroko hatibû min dî îlana jêr go wê îlana pirsî ji bo min go ev kî ye îlana jêr go ev Kurd e cihê ji Kurdistanê tê cihê go Yezidî û Kurd bûn li hember Tirk yanî bûn hedefa Daeş û Tirkî min dî ew xanima hana giriya. Giriya û ew xwe ew kir min ji îlan min got çima digirî? Min dişê got çima digirî? Giriya got dilê min wan dişe. Wexta wan dibîm got berê bav û kalê me ev êş dikişandin ji bo cihûtiya xwe dihatin kuştin. Dihatin îzolekirin, dihatin girtin, dişandin sirgûnê. Niha DAIŞ û Tirk vî tiştî di Kurda dikin lê xwediyê Kurda jî tune got kes piştgirtiya wan bike dilê min bi wan dişewite. Û ji bo wê wexta dibê Kurd wek tiştek ser dilê min wisa wek got ti êşkê êşk tê ser dilê min ji ber got dilê min bi wan dişewit. Yani nêzîkatiya cihûya gelek jê wisa ye. Yani dixwazim tiştê dixwazim bînim ser ziman ew tiştê ku wan dikîne hevdû tecrübeyê wan dîroka wan gelek nêzîkî hevdû ye û hêvîdar im ku Kurd jî îde ev siyaseta ku dagirkerê Kurdistanê dijminatiyê dixin nav gelê cihû û Kurd ku siyasetmedarê Kurd aktorê Kurd li Rojava bil Başûr bil Bakurê Kurdistanê bi rexnegir nêzîk bibin û ji bo berjewendiya civata xwe yanî tekiliyê dostanî ser esasê çand û dîrokê û cîrantiyê deynin û ku hêvîdar im siyasetmedarê İsraîl û cihû jî wî şikilî Kurda bine ne ser esasê berjewendiyê tenê. Wisa dikarim bêjim. Belê, belê. Mala te ava gelek gelek spas. Ez jî hêvî dikim ku aliyê civakî de qasî ku min fehm kir navbera Kurdan û navbera Kurdên cihûyên ji Kurdistanê de ji xwe germayiyek biwe neweye çê bibe ji ber ku çandeka hevpar heye, ziman û folklor û govend û muzîkeka hevpar heye. Lê dixwazim dikarim bibêjim ku xwezila akterên siyasî yên Kurdan li gorî berjewendiyên neteweyî yên Kurdistanî tev bigerin, li gorî wê ya bikaribin peymanan daynin ji bo vêya bikaribin kar bikin ji ber ku her çiqasî heya niha tiştek. bi awayekî bi rêk û pêk nehatibe kirin jî ew sempatiya ku tê jî behsê kir li ser sosyal medyayê ew rewşa de facto ya ku niha çêbiye aniha va tirseke mezin kiriye Tirkan. Tirk mecbûr dimînin ku destê xwe dirêj bi Kurdan bikin ji ber ku pir ditirsin ku roj biguhere û bi awayekî Kurd û Îsraîl nêzîkî hevdu bibin û pêkan bibe belkî rojekî ku Kurdistanek ava bibe. Ji ber wêya jî divê em bînin vî agirê lap bêtir xweştir bikin ta ku em bikaribin hevdu bêtir nas bikin û em bizanibin alternatîfên din bizanibin û em tecrûbeyên din fêr bibin û em bizanibin ku dewletbûn ne tenê Tirkiye ye, dewlet ne tenê Tirk e, efendî ne tenê Tirk in, ancî divê rojek bê ku em bikaribin efendiyan ji mala xwe bişînin, bêjin ku ez ê bibim xwediyê mala xwe, hewce neke ku ez mala xwe bi dagirkerên xwe re parve bikim, paşê jî destê wî maç bikim da ku destûr bide zimanê xwe bikaribim biaxivim. Ez hêvî dikim ku temaşevanên me jî kesên ku guhê xwe didin vê bernameyê jî bikaribin sûd werbigirin. Her wiha her çi rexne û fikrê we hebin ji kerema xwe hûn dikarin komenteran de binivîsin. Wekî min got ez cardin bînim ji bîra we belgefîlma Birêz Veysî Dax çêkir The Roots yan jî bi Kurdî Kok belgefîlmeka nêzîkî saetekî derbarê cihûyên ji Kurdistanê de ye û ez ê bînim lînka Festîvala Fîlmên Kurdin ya Berlînê li jêr parve bikim lê Birêz Dax ji xwe gotê piştî çend mehan tu yê ji xwe ser YouTubeê jî parve bikî ez hêvî dikim wê demê jî em ê cardin parve bikin li her derê da ku bêtir mirov peyan pê hebe. Ji bo dawiyê belê kerem ke min ê bigot. Filmê di dua jî bi rê de ye ew jî me kirî uprooted bê me bi Kurdî uprooted bê mal. Li ser penaberê Kurdê penaberê Kurd ku ne cihû ne ji Kurdistanê ji Mêrdînê ji Amedê hatine Tel Aviv Îsraîlê wir kar dikin û ew jî hestê xwe bi çawa wî wek Kurdê penaber hatine xwe avêtine Îsraîl û li wir dimînin û li wir kar dikin bê peseport bê nasname bê statû ew filîm jî di hundirê du meha wê xelas be û hêvîdar im di hundirê çend meha de ew jî derkeve festîvala. Ev mizgîniyeke gelekî baş bû mamoste. Mala te ava mizgîniyeke gelekî baş, mijareke gelek gelekî balkêş. Mala te ava gelek spas ku tu beşdar bûyî. Spas.